Mesela Rezvanan Marqos 12 Îsa bi mesela ji wan re dest bi peyvînê kir, mirovekî rez danî, hawirdora wî sênc kir, mehserek kola û birca nobedaran çêkir. Pişt re wî rez bi kirê da rezvana û çû welatekî din. Di demsala rez de xulamek şand ba rezvanan, da got ji berê rez ji wan re bistînê. Lê wan ew girt li wî xistin û ew destvala şandin. Û dîsa wî xulamekî dî şand ba wan, lê wan serê wî şikand û ew riswe kirin. Wî yekî din şand ba wan, ew jî kuşt. Wî gelek kesê dî şandin, li hineka xistin û hinek jî kuştin. Ji bo şandinê tenê kesek mabû, kurê wî yê delal. Di pey re rabû, kurê xwe şand û got: ew ê siyaneta kurê min bigirin. Lê rezvan bi hev şêwirîn û gotin: ew werîsa, de werin em wî bikujin, mîras wê ji me re bimîne. Hingê wan ew girt kuştin û avêtin dervê rez. Îcar xwediyê rez wê çi bike? Ew ê bê rezvanan helak bike û rez bide hinekê din. Mawe ew nivîsar nexwendiye? Ew kevirê ku ostayan red kir, bû kevirê serê rikin. Ev ji aliyê xudan ve çêbû û ev li ber çavê me karekî ecêb e. Wan xwest ku Îsa bigirin, lê ji elaletê tirsiyan, yanî ji gelan tirsiyan. Çimkî wan fêm kir got wî ev mesela di ber wan de anî. Îcar dev ji wî berdan û çûn. Pirtûka pîroz, Încîl. Silav û rêz xweş bo birayên hêja.